Ez ê dîmenekî weynim ser ekranên we. Ya rast vê dîmena ku ez ê niha bînim ser ekranê we hemû dinya xeber dide. Serokwezîra Almanyayê Angela Merkel ricifî. Kam bev dûra bivînin çawa diricife. Binêrin ricifandineka wisa ye ku yanî dinya qala vê yekê dike ku dê wek bêje dîmena ya Di vir de xweştir xuya dike, binêrin. Diricife. Pispor, zana niha ser vê meselê ne. Gelo çima Merkel diricifî? Stres e, westandin e, tîbûn e an tiştekî din e? Ka me ev dû re temaşe bikin. Serokwezîra Elmanyayê Angela Merkel li Ukraynayê di merasîma pêşwazîkirinê de ji nişka ve ricifî. Ricifîna Merkelê li dinyayê bû meseleyeke girîng. Merkelê got, Ez tî bûm û loma ricifîm û piştî ku min sê qedeh av vexwarin derbas bû. Pispor jî dibêjin Merkel wê demê dikarîbû biketa erdê jî. Piştî dîmenan hin kesan îdia kir ku ev Parkînson e. Lê ricifîna Merkelê ne dewamî bû û loma jî Parkînson nîne.